Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana zamanê berê televîzyon tune bû, telefonê cêbka tune bûn, înternet tune bû. Bi axlebî wî însan hinkî ciya top dibûn. Li mala top dibûn. Li ser bêndera top dibûn. Mala da jî axleb li mala zengîn a to mala xwe yê gund. Îca dîsa carkî şevekî li mala paşakî top bûne, te paşa zengîn e. Paşa tiştekî dipirse ji civatê, dibê ez ê tişkî ji we bipirsim eceba kî ji we kare bike. Dibê kî ji we kare ana ku em fîncanekî qehwê bidinê û wê fîncana wê fîncaneka jehriyê fîncaneka qehwê a jehriyê em a je tije bikin jehriyê em bidinekê û bixwe tişkî jê nebe. Yek dibê ez. Ana hûn fîncankî dibê tije jehrî bikin bidin min ez ê bixwim tişkî ji min a. Allah Allah. Paşa dibê pekî tişkî din ez jî bipirsim. Dibê kî ji we ku rokî bi tena xwe li çolê be û 100 heb însanê siwar jêhatî bi şûr û mertala pêlawan wernêkê ji re bijin hey ji xwe re li wê bisekine em ê te bikujin û viya netirse wan re şer bike netirse di eger mir eger ma. Wî zilamî dîsa dibê ez. Dibê ku ez çolê bim 100 heb însan na 1000 heb însan werin min Wellahî ez bizav nakim dibê ez ê mucadela xwe bikim eger ez mirim eger ez ma. Paşa dibê pekî ez yeka dijî bipirsim dibê kî ji we rokî êvarê here malê binêre wa zilamekî nava ciyê pîreka wî de dirêjkiriye. Ew pîreka wî nava doşekê de dirêjkirine serê wan ber hevduyê û dengê xwe neke derê derva here. Ew zilam dîsa dibê ez. Ez werim malê dibê pîreka min nav ca da be yek ji wa kêleka wê da be kesî nikre dibê ez dengê xwe nakim ez ê derim derva here. Paşa dibê de ka bînin ka fîncankî ji eriyê bînin bidinekê bira bixwe tişka bera tişkî pê dibe ya na. Fîncankî ji eriyê tînê didinê ke viya kemal efiyeta de ser devê xwe dixwe qeş xwe tişkî jê nabe. Neyse şevêrka wan diqede. Paşa dibê Quran girez van her du tiştê dijî deneme bikim heqeten viya şika çawa yanî. Paşa gazî dike çewrê ê ku nas dike 100 heb însanê ku şûr û mertala xweş ewa dişxulînin wan tîne ku xweşik li hespê siwar dibin hespa dajon wan tîne ji wan re dibê binê. Filan kes ku gava derket çolê da ji memleketê me epey dûr bû ji gund epey dûr bû hernêkê. Hernêkê lê qîr daxin bijin hey filan kes bisekine tu kî em ê te bikujin. Piya ve ji hespê xwe, hespê xwe bide me, şûrî mertalê xwe deyne yaxud em ê te bikujin. Feqet paşa ji wan re dibê divê binê kesî nikre hûn tişkî cê nekin ha. Ev ye deneme ye zirt xwe kiribû gotibû ez natirsim eceba ji ka ditirse natirse. Vana dibên pekî paşayê min. Paşa taqîbê daye rokî din eh taqîb dike way viya derketiye mesela wê here epey cîkî dûr hespê xwe siwar e wê here nêçîr eger wê here mêvandarê here cîkî paşa ji wan siwarar dibê herin weka ku min ji wan re got feqet hûn zirarkî nedinekî. Wan însana çin dûrî valê gazî dikine hey filan kes dibê bisekine dibê me hatin dibê. Qe şov yeka weka ku deng naçêkê. Nêzî wî dibin wana gazî dikin dibê filan kes ji hespê xwe piya be şûrî mertalê xwe deyne şûrî mertalê xwe jî bide me hespê xwe jî bide me ya jî em ê te bikujin. Em ana serê te jêkin ev ya qe weka ku deng naçêkê. Vana nêz dibin dîsa gazî dikin ev ya radibe rima xwe li erdê dixe ser lê hespê li erdê dixe dibê ji xwe re bi riya xwe darin îşê min heye dibê. Hûn bi riya xwe de diçin herin. Wellahî ku naçin ez hebê ji we nahêlim dibê. Nebêjin ku em pirin yanî. Ez ji piraya we natirsim dibê. Herin ji xwe dibê. Û viya li dora wan çetê li wan dixe, li wan dixe, li wan dixe vana direvin. Vana tev direvin. Direvin tên ba paşa, vê paşa mala hal mesele bi vî awayî. Û wellahî dibê mêrik ji bizav neket û mêrik li me xist, me birîndar kir û xwedê em reviya. Yoxsa wellahî ha em sed hebûn belkî me wî bikuştina, me wî bikuştina miheqeq. Feqet wê wê jî wê wî jî sed heba ji me bavêtina. Paşa dibê baş mala we ava. Paşa dibê gere ez wê denema dijê bikim ku dibê hadê vana temam namûs e viya. Ez ê var yekî tevî jina bibînim ez dengê xwe nakim. Paşa gazî yekî dike dibê filan kes were. Paşa jê re xeber dide dibê binê tê herî ba mala wî. Û îro here filan derê haya min jê heye wê dereng were. Here ba mala wî ji pîreka wî re bêje bê binê wextê ku esnayek wê were ez gere tevî cê te bim. Bira were me bî awa bivînit. Yalnız paşa dibê binê binê wellahî ku tu tişkî jinayî bikî xerabîkî bi jinayî bikî wellahî dibê ez ê te wesle wesle bikim. Ez ê te wesle wesle bikim ma gere te leke neynê ser namûsa xwe. Yê dibê tamam paşa min ev ya diçe Derî dixe, jinik derî vedike. Jinik dibe te xêr e birêm, tu kî, çi kesî, çi dixwazî? Ev ya dibe heyra xwişka min çi xêr e? Wela xêr e, şer e, ez nizanim. Xwedê ya wê zilamê te îşe min bikuje, ya jî ez herim wê paşa min bikuje. Ji her diya yek wê min bikuje. Û wellahî halê hazir mêranê jî min naxe. Ez mêranê jî ketime êndî ji wê tirsa kuştinê. Yalnız hal û mesele ev e paşa ji min re gotiye tê herî di wê esnaya ku wê zilamê wê were tu wê têke nava doşekên hevî bavên ser xwe bira serê we dera bira were we bivîne. Aqas. Wellahî ku ya wê zilamê te min bikuje ya wê paşa îca tu îzin bidî hema hema wî deqî bira were me bivîne ez ji xwe ê kuştinê me ê jinay dibê tamam. Neyse rûdinê rû der eger çi dibîne texmîn dikin ev teperrep tê wa hat û her du dikevin nava ciya. Nava ciya vê tê derî vedike ku ev pepûkira wan jina wî û yek zilamkî xerîb û hat ber dilê jina wî de dirêj kiriye ama derî vedike û derke derve diçe. Qet qarşî nabe. Qarşî nabe vî zilamî radibe ji jinkê re dibê bi xatirê te dibê wela wa zilamê te min nekuşt meqe bikî ca paşa kam bikuje çav bike dertê diçe. Dertê diçe dibe şeveq paşa ji xwe mara dibe dibe herin gazî wî zilamê bikin bira were. Gazî wî zilamê dikin tê meclisê tê mala oda paşa Paşa dibê birako dibê ana tedî çendekî berê li vê derê min sê tişta got, her sê tişta jî te got ez. Ka jî ez dixwazim hîn kim hîkmetê vana çi bûn mesela me got kî fîncankê jehrî bixwe û tişkî jê nebe xer xer tiştekî piçûçik dixwe jehrî dimire. Te got ez û me fîncankê jehrî da te te xwar û ew rojî çikî te nebû îro jî çikî te nebî elhemdulîlah ev hîkmetê viya çi ye? Divê paşayê min heft heb kurê min hebûn û her heft kurê min jî mirin. Bi bi mirina wan da her kurekî di kezeba min da birînkê çêbûye, heft birîn çêbûne. Ez pir ew pir jî ez berê dêşim, ez hekîma geriya me, hekîma gotiye kî wele dermanê te jehrî ye. Heft fîncan jehriya bi vî şeklî tu bivînî bixwî tê baş bibî. Îcar Xwedê te fîncankî da min, min xwar birînkî baş bû. Ez hê şeş fîncanê di jî bixwim li gorî hekîma ku ji min gotiye tişkî ji min nabe. Ê paşa dibe viya baş e tamam viya mantiqlî ye hekîma gotiye tamam. Hekîm mal neket. Min tu çûyî çolê min sed heb pêlewana şand pêşiya tu min wan şand dibê min ji bo denemê şand dibê. Û bizav ji te neket heqeten tu netirsiyayî. Ev hikmetê viya çi bû? Divê paşayê min wellahî ez hetanî belî yaşekî ez merivekî bizonek bûm. Yekî destê xwe ji xwe re ji wa bilind dikir ez tirsiyam di derê. Min digot wela wê bekî li min xe. Yekî dengê xwe parî bilind dikir ez tirsiyam dibê. Ez pir bizonek bûm dibê. Ez merivekî nêçîrvan bûm dibê. Kûçikê min jî hebû dibê. Dibê rokî em çûn çolê û dibê 15 20 heb kûçikê xerîb wan derabûn û berra ser pişta kûçikê min dan. Divê min jî goçika bisekine de va ço elvirim ez karim wan kûçika bikujim şika vî kûçikê min çi bike. Wele dibê kûçikê min hat pişta xwe da hespê û û bi pîne bi destê xwe pîkê xwe filanê xwe bi devê xwe û û li wan xist û li wan xist ji bizav neket. Ji bizav neket û dibê pir micadela bi wan re kir. Tabî kûçikê min jî dibê birîndar bû. Dibê ew jî epey birîndar bû. Wela dibê kûçikê dinê pes kirin reviyan çû. Dibê min got wellahî ji îro pê de ji îro pê de gere ez bizav nekevim. Ji xwe ji xwe paşî mirine. Hema hezar heb jî însan werin min ez ê micadela xwe bikim ku ez mam mam nemam nemam û divê min cesaretê xwe ji wî girt. Pekî paşa dibe ev jî temam law dibe îca namûs dibe law yek hat te êvarê yekî tevî jina xwe dî şevîdinê û te dengê xwe nekir. Dibe paşay min ez merivekî bênamûs nînim dibe. Ez xwediyê namûsê me xwediyê şerefê me dibe. Wê gavê min karibû jina xwe jî bikuştina û min mêrik jî bikuştina. Wê xelkê bigotina jina wî bênamûs bû qehp bû demekî ew jî qehp e. Û wê wî mêrikî jî lekelenmiş bûbûna. Wê xelkê behsa jina min û wî bikirina, wê behsa min bikirina. Heta ku dinya bûne gotina filan kes bênamûs e, jina wî bênamûs e, qehp in û rispî ne. De eger ku Xwedê canê sax da min, ez ê rokî li cîkî da bi dizî ku kes nebîne ez û Xwedê tenê bivînin, ez ê wî mêrikî bikujim, ji xwe kes nizane kî jî kuşt. Ez ê heyfa xwe hinim. Û Xwedê wê rojê nede, pîreka xwe jî di cîkî wisa da, ez ê wê jî bikujim ku kes nizane ji xwe ku min wê kuştiye yanî. Req ew ka wê jî neke ez têm ku min wê kuştiye. Ez ne bênamûs im paşayê min, ez bênamûs nînim. Min ji şerefa xwe, şerefa pîreka xwe, şerefa mêrik muhafaza kir, min wê çaxê wan nekuşt. Ku wiha dibêje, paşa dibê binê, wellahî dibê ev ya îmtîhan bû dibê. Çawa jehrî îmtîhan bû min ji te re got, çawa wan sed siwara mişan pêşe te îmtîhan bû dibê, ev mêrik jî dibê îmtîhan bû. Min ji mêrik re got, wellahî tu qarşî pîreka wî bivî, tu lekekî bînî ser pîreka wî, yanî yanî tu doqunmişî pîreka wî jî bivî, ez ê serê te jê bikim. Tê herî bira were te bivîne aman aman. Ne tu tiştekî ji jina xwe bikî paşa dibêje ne jî tu tiştekî ji ne jî tu tiştekî ji mêrik bikî. Îca mesela me ev bû, îca hinek însanê me özellikle zû qerar didin filan kesê bênamûs e, filan kesê qehp e, filan kesê orispî ye, filan e bêvan e. Çi dibe bira bibe star lazim e. Hele hele di mesela namûsê de star, star, star lazim e. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetî Xweda bin.